êrişên Tirkiye û çekdarên bi wê ve girêdayî ser herêmên Kurdên Sûriyê berdewam dikin. Kulana Kurdên Sûriyê jî doz ji civaka navneteweyî dike got fişarê li Tirkiye bike got şer wera rawestandin. Gelê Kurd li ber qirkirinê mecbûr got piştgirtiya şervanê xwe bikin û heta da wê jî wê piştgirtiyê bikin. Lê dîsa ez bêjim bangewaziya herî mezin ji Seroka Emerîkayê got karî bî şerî çawa li Xeza sekinan karî li vir jî bisekîne. Ev kombûna sivîlan li pêş xaleke leşkeriya koalîsyonê li Hesekê ye. Got di hefteya derbasbûyî de hatibû darxistin. Xwepêşandan doz ji fermandarên Emerîkayê yên li vê xalê dikin got Emerîka rê ber êrişên Tirkiye bigire. Îro rova em li vê dekên jî em li bajarê Hesekê em piştgirtiya şervanê xwe digirin Qesedê, YPG, YPJ, heya dilopa xwînê di medhebê em ê piştgirtiya wan bikin. Tenaz kir ji ber îro ro bendava tişrînê here bi rastî wê Kubanê jî here. Kubanê here wê gelekî tehdê li Rojava bi temametî wê. Şandekej xwepêşandêran derbasî bingehê bûn û nameyek radestî fermandarên xalî kirin. Tirkiye berdewam dibêje ew cudahiyê naxîne navbera PKK û Hesedê de û doza çekberdana şervanên Kurdan li Sûriyê dike. Çend carin rayedarên Tirkiye gefê li şervanên Kurda dikin got ya çekê xwe berdin yan jî wan bin ax bike. Kurdên Sûriyê dibêjin got şerê Tirkiye jî hebûna Kurdan e. Bi teyarê xwe bi topbaranê xwe li zarokê me dixe, li jinê me dixe, li xortê me dixe, heya kengî. Ev dagetkerî ji bo çi ye? Dixwazim me Kurdatin nebike? Yani şaştiyek em hatin dinyayê Kurd, nasnama me Kurd e. Em ê ber xwe bidin heya dawî. Bi reva Beşar el Esed û hatina desthilatdarên nû li Şamê şer û pevçûn li seranserî Sûriyê hatiye rawestandin. Ji bilî êrişên berdewam yên Tirkiye li ser herêma Kurdên Sûriyê bi taybetî li herêma Firat û Kubaniyê. Tevî got rayedarên Kurdên Sûriyê dibêjin got ew dixwazin nakokiyên bi Tirkiye re bi rêka diyalogê çareser bikin. Lê Tirkiye û çekdarên Sûriyên bi wê ve girêdayî di êrişên xwe de berdewam in. Zana Umer dengê Emerîka, Qamişlo.